من لەسەر بابەتە زیاتر قسە دەکەم میوانێکم لەگەڵە بەڕێز ئیسا موسا شۆڤەکاری سیاسی لە کالگەری لە کەنەداوە لەگەڵم دەبێت. بەڕێز ئیسا ئەم کاتت باش، شۆڤی جیاواز بۆ هێرشێران بۆ سەر ئیسرائیل دەکرێت پێتان وایە هێرشەکە تەنها شۆیەک بوو یا پەیامێکی گرنگی لە پشت بۆ ئێران بەردەوام دەبێت لەم هێرشانی لە ئەگەری هەر مەترسیەک بۆ سەرخاکی وڵاتەکەی؟ سپاس بۆ vê derfetê key 24 û spas bo raporterê li Şîmalê Emerîka dîtnamên peyameka geleka tund û tîj bû hêrişa Îranê bo ser İsraîlê vî wextî de nêzîkî 200 mûşeka û deronê esmanî İsraîlê werkirîn û ev hêrişa henê wekî peyameka rastewxo bo hilfê NATO bî û bo îdara Joe Bidenî bî bo Emerîka bî û mitezerrerê gelekê mezin ser vê hêrişê ku dê bite dewroberê menteqê û xasaten evêt ku sivîl şeعبê İsraîlî bêt anî Filistînî bêt an ev dewletê dewrobera. Bi rastî ne wextê vê tewqîtê bî ne wextê vê hêrişê bî lêpa biryar dan û peyameka geleka tund û tîj bû. باشە، پێتان وایە ئەم هێرشە گرژیەکان لە ناوچەکە زیاتر دەکات یا وڵاتان چ بڕیارێک لەسەر ئەم ئاڵۆزیانە ئەدەن کە لە نێوان ئێران و ئیسرائیل لە ماوەکانی ڕابردوودا هەبوو ئێستا بەم شێوازە ڕاستەوخۆ هێرشی سەربەرژەوەندیەکانی یەکتر دەکەن؟ بەڵێ ڕاستە بەرەو هەفتەیەک وابزانم ئیسرائیل هێرشێک کرد بۆ سەر قۆنسڵخانە ئیرانê li Dîmeşqê menteqa meze û heft kesîş pelkê Îranê şipazdara bin ya şindek endam û fermenderê wana hatine kuştinê. Lê ev jî hikûmeta Îranê û serperiştiya Elî Xamenî biryar dabîn ku ew dê her tiştekê kin dijî İsraîlê. Lê zerermendê mezin li menteqê ew dewlete ne ew xelkê sivîl e wekî şeعبê milletê xelkê Sûriyê bêt anî Iraqê bêt Kurd bêt Ereb bêt Mesîhî bêt Yehûdî bêt ev hemî dê zerermend bin. Lê ev berhemê kê neyê durist e û zerermendiya wê geleke heker em hizra xwe bikirîn li van muddetê heft heyvê borî de û van 2 salê borî دوسێ تشتێت gelekê ne plandanatî bû hatine kirinê û rîdan. Êkiş wana heftî Oktoberê hêrişa Hemasê bo ser İsraîlê bî û dîv de ev hêrişa moşekî ya 200 moşeka û dronê Îranê bo ser İsraîlê û ji berî wê jî heker em hizra xwe lê bikîn li menteqê çawa rîda bî hêrişa Rûsyê bo ser Ukrayna û hemî dinya hate hejandinê pê. Lê ev hemî bîne eger لوما vêgavê wezê eqlîmî yê menteqê ne wezekê durist e bo van tişta berfireh bibin û mezintir bibin. Lê ji ber vêhendê dîtnamên wekî em Kenedî li vê dirkê û Ewroket gel hindek berpirsêt siyasetmedarê Emerîkî jî me peywendiyeka biçîk kir. Ew jî ne hevalê vî tiştî ne ew hes dikin ev tişte bête îdanekirinê û ev şerê henê berfirehtir nebêt û bête sekinandinê. Lê bedaxewa îdara Joe Bidenî îdareka zeîf e van 4 salê borî ev çend tiştê wisa neyê rîdayî hatine rîdanê. Lê cihê daxê ku em vî tiştî bînîn û xelkê menteqê dê gelek pê zerermend bit. باشە، پێتان وایە عێراق لە نێوان ئەم کایەدا لە بینی بەرەی مقاومە و گروپەکانی سەر بە ئێران و هاوکات ئیسرائیل و ئەمریکا لەلایەکی دیکەوە چۆن دەتوانێت باڵانسی هێز بپارێزێت بۆ پێی کە سەرۆکوەزیرانەکەی ئێستا لە ئەمریکایە کۆمەڵێک پرسی گرنگی ئەمنی هەیە لەگەڵ وڵاتە باسی لێوە دەکات؟ ڕاستە ئەvە بەرەو 2 هەفتەیە بەرنامەک هەبی کۆ سەرۆک وەزیرە عێراقê محەممەد شیع سودانی بێت کۆچا پێکەتنێکت گەل جۆ بایدنی بکتل کۆچ کاسپید گەل هات ناوی ئەول فراندنێ کۆچ عێراقê بێتە بۆ ئەمریکا و ئیرانی ئەف تشتە ڕوویدا هێرش کرا سەر ئیسرائیلê. Lê zerermendê mezin dê bite Iraqet vê hêrişa Îranê bo ser İsraîlê. Çukî baca mezin Iraq dê dit ji berî her kesekê. û em ji te Kurd li wêrê wekî Kenediyekê Kurd ez şên vê jî bêjim em hes dikîn çi zererê li me neyê te kirinê. Ço em nebîne zerermendit gel vê plana hatî danandinê ku Îranê hêriş kiriye moşekê esmanî bo ser İsraîlê.
لێ بزەڤڕینە بکۆ بابەتێ کۆ بێتە دانوستاندنێ نابەینا رئیس وەزەرای عێراقê سودانی û Joe Bidenî lê bi rastî berhemê wê diyar in ku hêşnokeş alekê ve hindî ew gropê piştgirê milîşiyatê ku ser Îranê vegirê day divên hêzên Emerîkî ji Iraqê derbikevin. Bi rastî ne wextê vî tiştî ye lê ev yê hatî wekî peyamekê gelxwebînê gehînte îdara spî yanî koşka spî qazda min îdara Emerîkiya Joe Bidenî. Lê li vê dirê tiştekê dîtmînin tecarekê de kî baca vê xesaretê bidin. Ji alekê dî ve em bên hizra xwe li Emerîka bikî nav daxilî Emerîka ve berpirsiyeka mezina heyî du sê careka Donald Trumpî serokê Emerîkayê pêşo gotiye heger ez serok bame ev tişte rîne da. Ev tiştên rîne ne hêrişa Hemasê bo ser İsraîlê tate kirinê û ne Îranê şiya hêrişê bikite ser İsraîlê bi moşeka. Lê ev wekî peyamekê ye bo Joe Bidenî îdara wî çikî ew wekî berbijêreke divêt hesaba xwe bikin ya navxweyî ku ji ber intîxabatê heyva 10-11 eva bên ev sale û wextekê dî de Iraqê jî divêt ev vêgavê hukmraniya tête kirinê û ev milîşiyatî piştgirtib Îranê ve divêt ew ji hesabekê bi xwe bikin eceben ew derketina Emerîka hêzê wana xêra menteqê de ye zeyatî ye. ئەگەر پێشووتر ئێران هێرشی دەکردە سەر بەرژەوەندی وڵاتان بە تایبەتی ئیسرائیل و ئەمریکا لە ڕێگەی بریکارەکانیەوە لە ناوچەکە دەیکرد بەڵام ئەم جارە ڕاستەوخۆ لە ناوخۆی ئێرانەوە ئەم موشکانە و درۆنانە هەڵدران پێت وایە چی وای کرد کە ئێران بەو شێوازە هەست بکات کە بەرژەوەندی کەوێتە مەترسیە و هەژمونی ئێران تا چەندە بەم هێرشانە لە ناوچەکە زیاتر دەکات بەسەر ئەمریکا و ئیسرائیلدا؟ بدیت نامن Îranê viya xwe diyar biket bo Emerîkayê û bo hilfê NATO û bo dewleta İsraîlî ku zeameta serok wezîr Binyamin Netanyahu hikûmeta wî ya biçîk ku ez ê mewcudim li vêrê. Ez şêm hindek şola bikim. Ez şêm ku çawa te hêriş kire ser konsolxana me li Dîmeşqê ez ji şêm hêrişî bikime ser tel nav axa te. Ev e wekî peyamekê bî min got li bereyîkê jî bo Emerîka bî. Çünkü Amerika û NATO ew jî harîkarin vê şolê de. Ji ber hindê yani Îranê viya xwe diyar bikir ku hêzeke divêt rêz lê bête girtinê. Çünkü ev hêza henê li wê dirkê dijatiya kê dikir dijatiya Emerîkayê dikir. û Emerîka jî berê xwe de tewana rengekê dîtirke. Heger tu hizra xwe bike ne bes ku hêrişa ekserî gel İsraîlê kirî. Berî çend wextekê ew milîşiyatê Hûsî il behra Sor il deryayê Sor banê ewan jî ew şolet kir. Hizbullah meya heyî Libnanê û milîşiyatê il Sûriyê û zayiden evê me li Iraqê heyn. Ev hemî pêk ve wekî em bêjin ezmanê gotina Erebî Hilal el Şîî. Ev şwêrê tê dor zivirit. Ev wekî hemî pêk ve şolet kin serperiştiya hikûmeta Îranê. Lê ev peyameka geleka tundotî ji bo Emerîka û divêt Netanyahu hizreka mezin bo vê şolê bikin. باشە پێتان وایە کاردانەوەی نێودوڵەتی بەرامبەرم پرسە چی دەبێت؟ ئایا بەرامبەر بە داواکاریەکانی ئێران و هەڕەشەکانی دەوەستێت یان نەوەڵامێکی توندی ئێران دەدەنەوە یا سزا بەسەر ئێراندا وەکو پێشووتر دەسەپێنن؟ چه بژاردەیەک لە بەردەمیاندا هەیە؟ gelek bijarte li berdem hikûmeta İsraîlê heye. Divêt İsraîl ew ji çawa Îranê peyameka xwe ya tundotîş nîşa Emerîka û NATO û İsraîlê de ez li wê bawerî me var rojê dibêt Netanyahu hikûmeta wî gel wezîrê bergiriyê wan ew jî bersiva wan bidin. بەڵێ بەڕێز ئەیسا موسا شرۆڤەکاری سیاسی لە کەنەداوە لەگەڵ کوردستان 24 بووی زۆر سوپاس.